Ziya Gökalp û Alparslan Türkeş ji hundirê Abdullah Ocalan derketin. Di 20 Tîrmeha 2026an de şanda Îmraliyê ya Dem Partiyê li gel Abdullah Ocalan rêberê PKK ya hilweşiyayî civînek pêk anî. PKK ev hevdîtin wekî di her navberê de ji raya giştî re wekî civînekê dîrokî pênase kir. Li gorî daxuyaniya piştî civînê hat belavkirin, di gotara Ocalan de çar xalên sereke û berbiçav hebûn. Yek, banga 27 Şibatê berdewam dike. Ev tê wê wateyê ku di pêvajoyê de tu astengiyek tune. Du, Ocalan di çerçoveya rapora Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ya Meclisa Mezin a Tirkiyeyê de pêvajoya qanûnî û yasayî pesend dike. Sê, Ocalan li şûna navê Kurdistanê têgeha Anatoliyê bi kar tîne. Çar, Ocalan tespîta heke hûn Kurdan ji Tirkan veqetînin, Kurd namînin, heke hûn Tirkan ji Kurdan veqetînin, Tirk namînin dike. Balona ku di hewayî de teqiya. Bi gotineke din, tiştê ku wekî civîna dîrokî ya Ocalan tê pêşkêşkirin, di bingeha xwe de hewleke ji bo paşguhkirina Kurdan û derxistina wan a ji dîrokê. PKK bi salan e ku balona difirîne û her tiştî bi rengê daxuyaniya dîrokî, civîna dîrokî, gavekê dîrokî û biryara dîrokî bi nav dike. Lê di encamê de ev balon hemû di hewayî de teqiyan û vala derkeftin. Di vê civîna dawiyê ya Abdullah Ocalan de jî balon teqiya û Ziya Gökalp û Alparslan Türkeş ji hundirê wî derketin. Gelo Ziya Gökalp kî ye? Ziya Gökalp di navbera salê 1876 1924an de jiyaye. Kurdekî ji Diyarbekirê ye. Lê belê wî jiyana xwe ji bo Tirkkirinê terxan kir. Bi dehan pirtûk nivîsandin, şîret li Tirkan kirin û rê nîşanî wan da ka dê çawa Kurdan kontrol bikin. Ji ber vê yekê Tirk jê re dibêjin bavê netewperestiya Tirk. Gökalp li ser Kurdan digot Kurdekî ku ji Tirkan hez neke ne Kurd e, Tirkekî ku ji Kurdan hez neke ne Tirk e. Li aliyê din Alparslan Türkeş di navbera salên 1917 1997an de jiyaye. Damezrêner û serokê yekemê Partiya Tevgera Netewperest MHP ye û wekî başbûx yanî rêberê sereke yê îdeolojiya netewperest a Tirk tê hesibandin. Wî jî li ser Kurdan digot, Em bi qasî ku Tirk in, ew qas jî Kurd in. Ew bi qasî ku Kurd in, ew qas jî Tirk in. Gotinên Abdullah Ocalan ên di vê civînê de tevlihevî û sentezeke ji gotinên Ziya Gökalp û Alparslan Türkeş. Gökalp û Türkeş ev gotin ji bo razîkirina Kurdan digotin da ku ew wekî sömürge yanî metînger bimînin. Gotinên Ocalan jî ne ji bo tekezkirina li ser girêdana dîrokî û coğrafiyê ya du gelan in. Berevajî vê, ew ji bo ku hêzên kolonyal dîsa Kurdan ji dîrokê derxînin in. Ocalan behsa mafê çarenûsiyê yê Kurdan, mafê wan ê xwebirêveberiyê an jî naskirina wan a di destûrê de nake. Ew heta navê Kurdistanê jî wekî Anatoliyê pênase dike. Di dîrokê de tu kesê pirsgirêka kolonyal a neteweyekê bi lavekirinê çareser nekiriye. Ne Mandela, ne Gandî, ne Omer Muxtar, ne Îrlandî û ne jî Katalana ji hêzên kolonyal lava nekirin. Lê Ocalan ne tenê lava dike, belku di heman dem de ew hewl dide ku li ser navê hêzên kolonyal Kurdan bixapîne. Di encamê de balona Ocalan yê ku xwe wekî rêveberê gelê Kurd bi nav dike, teqiyaye. Di sedsala 21an de derket holê ku di hundirê Ocalan de kesayetiyekê hevkarê dagirkeran yê ku dixwaze xelkê bixapîne heye.